Kampa Domîs ya penaberên Rojavayê Kurdistanê xuleke topa pê li leystegeha Rêxistina Serdem û alîkariya wê dest pê kiriye. Tê de bêhtir ji 40 tîmên ciwanên Rojavayê Kurdistanê beşdarî kirine. Werzişvanê Kurd Ridwan Wehîd ji kamîraya Rêbaz News re behsa vê xulê û pêdiviyên werzişvanan li Kampa Domîs dike û leystikvan jî kêfxweş in bi destpêkirina xulên topa pê. Em ê qala dewrî bikin, dewrî îro tim û daîm taban bi riya Munezema Serdem dengê harîkariyonî PE 43 ferîq in. Me dixwest me gelekê dixwest ku pêşiya Remezanê de be, lakin zurûfê korona û muwafeqatê kampê pişkê exirîn. Em neh me berî du rojan me dest pê kirî 43 ferîq in tesqît e heyan bigihên dawiya wê na. Ez bes ma min heye ez ê bişînim îdara kampê re û munezemat. Cenabê Muhafiz Alî Teter ez dibêjim gotibû gelkî nû alîkariyê werzişê bikin. Lakin lilesef heya ana me tu tişt nedîtî munezematê me razayîne îdara kampê tişt me re nekiriye. Ke îdara kampê ez dibêjim xêrî vê melebê tune ye ew jî di destê serdem de ye. Ez hêvî me di hundirê nava taxa de meleb çêbibin ku yanî îro teqrîben 40,000 kes di hundirê kampa Domîzê de ye. Fe mirîtî mirîtî 3-4,000 kes lîskvan hene. Fe ev meleb têra wan nake. Ez rastî dibêjim ez bêvî me îdara kampê pişkê xwe biherkin ji aliyê Riyada de ku melebê me ê taîra be ê qedem be pişkî firetir bin zêdetir bin ku neşatê me bêtir bin. Spasiya we dikim Hemîd Cemîl Qasim Kepnê Evrûstî Ferîqa Evrûstî spasiya we dikim vê dewriya we vekirî vê munezema Domîs û vê netîca mubarê sê bi çar sal Evrûstî spasiya Ferîqa Rojava jî dikin û hemî cumhurê hazir û hemî miletê vêder. करते हैं।